Niha hunermend Rojîn ji Stenbolê mêvana me ye. Em ê behsa vî berhemê wê zêdetir li gel wê bikin. Rojîn Xan tu gelekî bi xêr hatî. Pîroz be ev berhemê nû. Merheba. Gelek spas Nalîn Xan tu sax bî. Gelekî spas. Min dîmen dîtin te beşek ji wan dîmenan li Keleha Hewlêrê kişandiye. Navê klîpa te jî ne penaber im. Peyama hunermend Rojîn ji kişandina vê klîpê li Keleha Hewlêrê û ji van gotinên ku te bi xwe nivîsandiye ne penaber im. Peyama te jê çi ye? Em li hemû deverî, em Kurd li hemû deverî me penabertî dîtiye, ew zehmetî û zorî ji dîrokê ve bi salan, bi sedsalan me dîtiye. Bes axa dinyayê a hemû kesî ye. Bi taybetî divê mero di axa xwe de xwe penaber nebîne. Min xwest ez vê nabêjim, divê mero xwe penaber nebîne li kî derê bi. Li dinyayê tu dinerî globalîzm û vîze nedan û derxistina penabera ji Ewropa ev tiştekî gelekî gelekî di van roja de gelekî çawa bêjim di rojevê de ye. Mixabin. Xelk însan kurmê însan bûye mixabin. Ji ber wê na ev stran ji zû de di hişê min de bû. Hem muzîka wê hem gotinê wê min nivîsandiye, min çêkiriye. Hem slova wê heye aliyê hestiyar û aliyê rihê me yî ku em bi êş û keder û elem miletekî ku me gelek tişt kişandine ji aliyê wê slow, aliyê din jî ji bo rojana popa wê min xwest ku hebe ji ber ku peyama wê gelekî giring e, mesaja wê gelekî giring e, em ne penaber in. Yanî mebesta te yanî qasî min ji te fêm kir peyama te mirovatî ye û şoreşeke li dijî hebûna sînoran. Tu dibêjî mirov li kû derê bijî pêwîst e hest bike ku ew miroveke esayî ye ne penaber e. Baş e. Çiqas dem pêwîst bû heta ku. Bi taybetî di welatê xwe de. Baş e. Mirov. Baş. Belê. Baş e. Çiqas dem pêwîst bû heta te dîmenê vê klîpê kişand, te li çend cihan dîmen kişandiye? Me bi zena min li çar ciha me kişand bes tiştin me neeciband klîp çunkî tu bi saeta dikişînî wekî xwarinê yê wekî tu dolme çêdikî tu du deqa di dixwî klîp jî wisa ye bi rastî. Tu diçî bi saeta, bi roja lêkolîn dikî, li ser diştexilî, wekû tu mantî çêdikî lê me gelek tiştê wê jê derxistin û li sê çar ciha me kişand. Bi taybetî Keleha Erbîlê wê çaxî kar dikir ancax me li ber derî girt. Gelekî bi wate bû ji bona me. û Bajarên Bakurê Kurdistanê jî tê de ye ez bawer im. Rihê min. Yanî ji bilî ji bilî Hewlêrê Keleha Hewlêrê li kîjan bajarê din ên Kurdistanê te dîmen kişandiye? Belê Amed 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 jî Amed jî tê de heye. Yanî te dixwest tu bêjî ferq nîne tu li Amedê bî yan jî li Hewlêrê bî. Belê. Belê ferq nîne rast e. Baş e. Rojîn Xan, ez dixwazim vê derfetê bi kar bînim. Bi rastî tu dizanî niha li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê rojeva germ pêvajoya aştiyê ye. Peyama hunermend Rojîn di van rojan de ji vê pêvajoya ku niha bi rê ve diçe çi ye? Yanî wekî hemû kesî ez jî bi coş im ku tiştekî baş bibe bes di em gelekî hatine xapandin ji ber wê na em bi tirs nêzîkî hemû tiştî dibin ewqas tişt bû ewqas xwîn rijiya ewqas mero xemgîn dibe bi rastî bes mero dixwaze ku şer bisekine. û nema kuştin çêbibin. Bes zimanê medya mixabin li Bakur gelekî xeter e. Dibêjin welatê bê teror lê dibêjin Sayın Öcalan ev. Nepêkanînek, nejdilbûnek tîne ber çavê mirov. Bes ez ne li dijî vê prosesê me. Ez dixwazim bê bicî hemû kes jiyana xwe bijî û li ser çand û hunera kurdî bêhtir lêkolîn bibe. Demên pêşî gelek çîrokên taybet û çîrokên bi Oscar wê bên gotin. Ji ber ku gelekî tiştên kûr û dûr hene. Lê belê divê mero gelekî bi dîqat biaxive û gelekî giring e ji ber ku ji bona me hemû ya giring e. Em car di ji hemû kesî divê bi aqiltir û tehemulkar car di car di ev bar li me ket. Hêvîdar im bi hiqûqî, bi anayasa û bi xwestekê miletê me û gelê me aştiyek baş bê avakirin. Vê pirê, vê pira aştiyê pêşî ziman, zimanê hemû kesî û dil û tevgerê bi aqil wê bîne pêş. Em dizanin ku 29 carî miletê Kurd serî hildaye. Hêvîdar im ne bi ya sîha jî. Baş. Gelekî spas bo vê peyama te û gelekî spas ku tu îro mêvana Bultena Bakurê Kurdistanê bûyî. Hunermend Rojîn ji Stenbolê tu mêvana me bûyî tu gelekî bi xêr hatî.